Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê Rabbin Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu ve selam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala da cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qur'ana pîroz kitaba Rabbê alemê qanûn û nîzam anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî ji pey Qur'ana pîroz em gihane sûretê Meryem ayet 51. Ka bê Rabbê alemê çi ji me re dibêje em guhê xwe bidinê de. Dibe ya Muhammed. Wezkur fil kîtabî Mûsa. Û di kîtabê de behsa Mûsa jî bike. Mûsa bi bîr bêne ji wan re. Ji wan re qala Mûsa pêxember bike. Innehu kana muxlasan. Ev Mûsa yekî ku hatibû pak û paqijkirin ji qirêja kufrê û şirkê. Yekî xalis bû di îbadetê Allah Teala de. Muxlîsen ew yekî xalis bû pak û paqij bû di îbadet de, xalis îbadet ji Allah Teala re dikir û muxlesen yekî ku hatibû safîkirin, hatibû paqijkirin ji qirêjê. Wa kana rasûlen nebîyen û ev Mûsa resûlek e yanî qasidekî Allah Teala ye û nebiyê Allah Teala ye. Resûl e û nebî ye. Vêga hinek pêxember hebûn nebî bûn ne resûl bûn. Hinek hebûn resûl bûn û nebî ne. Hem resûl in hem nebî ne. Îdî ev Mûsa hem resûl e û nebî ye jî. Îdî ferqa navbera resûl û nebî de hinek heye. Em nakevine niha wê ferqê de. Kinîtî na welamê bêjin de qene wilo meraq çênebê. Vêga êgo Resûl bê kîtabeke bi taybetî jê re hatiye. Hemû Resûl jî û Nebî jî teblîxê dikin. Yanî hatine ku dînê Allah Teala teblîx bikin. Lê belê ji Resûla re xusûsî taybetî kîtabek tê. Kîtabeke ji xênî kîtaba beriya wî, kitêbek, sihofek yan jê re tê. Nebî kitêbeke bi taybetî jê re nayê, lê belê bi kîtabê ê beriya xwe mesûlê wa ye, pê emel dike, ew jî û qewmê xwe jî bi kîtaba pêxemberê beriya xwe emel dikin. Wa kana Rasûlen Nebîyya. Di Quranê de bê Allah Teala navê kîjan pêxembera ji me re gotiye em wê zanin. Yan ku Allah Teala negotibe em nizanin. Yanî 124 hezar pêxember zêdetir hatine. Allah Teala ji van pêxembera navê 25 e tenê ji me re gotiye. Ji 25 pêxembera zêdetir em navê tu pêxemberekî dîn nizanin. Kî çi bêjê ew zannî dibêjê. Yanî ne rast e, ne qet'î ye, ne ilmî ye. Û ji va 25 a jî Allah Teala heyat û jiyana hemûa serpêhatiyê hemûa ji me re negotina. Yanî hinek pêxember nav tenê gotiya lê heyat û jiyana wa tiştek jê ji me re negotiya. Navê wa tenê bi bîraniya û hinek ji van 25 a navê wa jî ji me re gotiya û hinek ji heyat û jiyana wa jî ji me re gotiya. Mesela hinek derdikevin dibê Zerdeşt pêxember e. Ya Allah Teala behs nekiriye. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam pêxemberê me behs nekiriye ku pêxemberekî Allah Teala bi navê Zerdeşt hatiye nehatiye em wê derê nizanin. Yani kitabek Allah, Allah Teala bi navê Awesta nehatiye. Axleb va kurmancî me yê komûnîst sosyalîst ê ku bi vê fikra va partî û orgutê rêxistinê layîq û demokrata ve xwe digirin. Ev zerdeştî û mecûsîtî û êzîdîtî, ev fikrê komûnîstî û sosyalîstî û layîqliqî, ev fikrê dijî îslamê yanî bela kirin di nav kurda de wekû kurd kurd yanî xweziyeka eşqekê meyleke kurda ê ku ji îslamê dûr in bi ser wa de çêkirin. Ya welew kî awesta Kîtabeke Allah Teala jî bî. Ma îdî em ê li pey wê çin? Kîtaba dawiyê kîjan em ê li pey wê herin? Ma qey Tewrat ne kîtaba Allah Teala ye? Qet'î 100% em zanin ku Allah Teala kîtabeke bi navê Tewratê şiyandiye. Kitabek bi navê Încîlê şiyandiya. Digel ku Tewrat û Încîl qet'î 100% em mecbûr in bawer bikin ku kitabek Allah Teala bi navê Tewratê heye bi navê Încîlê heye. Lewra Allah Teala di Quranê de gotiya navê Tewratê gotiye, navê Încîlê gotiye, navê Zebûrê gotiye. Muhammed aleyhissalatu vesselam ji me re gotiya. Digel vêya jî şertek şertê îmanê em mecbûr in ku bawerî bi Tewrat û Încîlê bênin. Lê belê ev Tewrat û Încîla ku niha heye ji xwe ne ya orjînal e. Ya ku pê lîstine xira kirina, guhertin tê de çêkirina, tiştin lê zêde kirine lê kêm kirina. Welew kî kêmayî kêmayî û guhertin tê de çê nebû kiribin jî, welew ya orjînal jî bê, em li pey Tewrat û Încîla orjînal em naçin. Em ê li pey kîjan ê herin? Em ê li pey vê Qurana pîroz. Em ê li pey kîtaba dawiyê, em ê li pey Quranê herin. Pey piştî vê Quranê re kîtab nema tên. Şayet piştî vê Quranê re kitabek hatibana ji pêxemberekî nû re hatana, mecbûr wî de em ê dev ji Quranê berdin, em ê xwe bi kitaba nû girin. Erê êdî ev kurmancine me hene xwe bi awestayê, behsa awestayê dikin. Navê zarwê xwe didêne awesta, na Zerdeşt, navê zarwê xwe didêne Zerdeşt. Ev qet'iyen kêr nayê. Yanî di navê zarwê xwe dêne Zerdeşt dêne awesta, ev qet'iyen we qet'iyen çênabe. We nadeynahu û me gazî Mûsa kir. Me got ya Mûsa, Înnî ena Allah. Muheqeq ez Allah im. Allah Teala bang li Mûsa kir got ya Mûsa, bêguman muheqeq ez Allah im. Yanî navê min Allah. Vêga Allah navekî taybetî ye. Yanî navekî Taybetiya ku ji Allah pê ve ev nav ji ti kesî dî re nayê gotin. Vêga îlah zehf in. Îlahê heq heye ku Allah e, îlahê batil hene. Lê belê Allah navekî wilo ye ji Allah pê ve ji kesî dî re nayê gotin û bi hemû zimanan jî Allah e. Allah yanî ne bi erebî tenê tê gotin. Bi hemû zimanan. Ziman nayêne guhertin. Yanî nav, navê taybet nayêne guhertin. Me gazî Mûsa kir, me gazî wî kir, me got ya Mûsa, Innî ene Allahu muheqeq ez Allah im, min canîb tûrî el eymen, ji tihêla çiyayê ê rastê Mûsa. Yanî li kêleka çiyê, navê wî çiya dibe çiyayê Tûr, ew çiya jî got li rastê Mûsa dima, me ji alî Kêleka rastê Mûsa ve got çiya li wir bû me gazî wî kir we qerrebnahu me wî nêzîk kir neciyye me pê re axaftin kir. Allah Teala dibê min Mûsa nêzîk kir û me yanî pê re xeber da. Allah Teala ji Mûsa pê ve bi ti pêxemberê din re wilo rasta rast xeber nedaye. Lomanê ji Mûsa re tê gotin Kelîmullah. Leqeba wî, navekî wî ew dibe Kelîmullah. Yanî ku bi Allah Teala re tekellum kiriye. Bi Allah Teala re xeber daye. Ve wehebna lehu û me ji Mûsa re hibe kir, me hediye kir, min rehmetîna ji rehma xwe, ji nimetê xwe, me çi jê re hibe kir, çi rehma xwe me lê kir, exahu Harûna, birayê wî Harûn nebîyen ew jî me gerande nebî, me kire pêxember. Ew wî dua kir, got ya Rabbî ji birayê min re jî pêxembertiyê bişêne ji bo ku arî min bikê. Allah Teala wehî ji birayê wî Harûn re jî pêxembertî şiyand, ev jî ni'metek e. Ev jî ni'metek e ku Allah Teala birayê wî arî wî kire nebî, kire pêxember. Erê. Naxwe hatina pêxembera ji me re ni'meteke mezin e. Yanî ni'meta Allah Teala ya herî mezin li ser me çi ye? Ku Allah Teala ji me re pêxember şiyandine. Kîtab şiyandine. Ku ne bi pêxembera bane, ne bi kîtabana, kitabê Allah Teala bana me dîn me nizanîbû. Me Rabbê xwe nas nedikir. Em kî ne, em ji bo çi hatine xulqî, kê me çêkiriye, ji bo çi me çêkiriye, em ê bi ku ve herin, me yê nizanîbane. Em ê eynî weke heywan e. Bixwe û vexwe û heta tu bimirî. Ji wê pê ve me tiştekî dî me yê nizanîbane. Û wezkur fil kîtabî Îsmaîle. Û ya Muhammed di kîtabê de yanî di Quranê de ji wan re behsa Îsmaîl jî bike. În ev Îsmaîl kurê Îbrahîm pêxember e. Înnehu kane sadiqel we'dî. Ev Îbrahîm yekî sadiqul we'd bû. Yanî di peymana xwe de, di soza xwe de rast bû. Yanî soza ku dabana. Li wê soza xwe, li wê we'da xwe, li peymana xwe dibû xweyî. Çi soz dabana lê dibû xweyî. Li gotina xwe, li soza xwe nedivegeriya. Ve kana resûlen nebiyyen. Ve ev Îsmaîl jî resûlê Allah Teala ye û nebiyê Allah Teala ye. Resûl e û nebî ye. Naxwe kesê ku înkar bike bê na wele Îsmaîl ne pêxember e ew dibê kafir. Yanî piştî ku Allah Teala gotiye filan kes pêxemberê min e navê wî gotibê yekî ku vê înkar bike dibê kafir. Û wekana û ev Îsmaîl hebû ya'muru ehlehu emrê malbata xwe dikir. Emrê qewmê xwe dikir, ehlê xwe dikir bis salatî we zekatî. Emrê wan bi limêjê dikir, emrê wan bi zekatê dikir. Û we kane inde rabbî merdîya. Û ev Îsmaîl li cem Rabbê xwe yekî ku Allah Teala jê razî bû. Allah Teala jê qayîl bû. Erê. Mesela Allah Teala di vir de behsa Îsmaîl pêxember, behsa pêxemberê xwe Hezretî Îsmaîl bi çi dike? Dibê emrê wan dikir bi limêjê. Nexwe mesela limêjê sivik nebînin. Tê limêjê emir bike. Emir. Yanî limêj ne tiştekî sivik a. Divê ku em musliman jî emrê malbata xwe, zarokê xwe, pîreka xwe, ehlê xwe em emrê wan bikine bi limêjê. Derdorê xwe, cîranê xwe Em emir bikin bi limêjê. Nebe ya min ne çi jê da. Cana min hojê nekare dibê limêj bike ya dibê ma te çi ji xelkê ya. Yanî bikê bila bikê nekê bila nekê te çi ji wa ya. Te çi ji xelkê na. Allah Teala ne wilo dibêjê. Tu mecbûrî emrê wî bikê bi qenciyê men'a wî bikê ji xirabiyê. Tê emrê wî bikê ew ê emrê te bikê. Yanî limêjê min sivik nebînê. Ya min ne çi ji wa ya zarokê min bikin bila bi eşqa xwe bikin ez kotekî li wan nakim zorê li wan nakim. Çima tu di îş û karê dinyayê de tu ji bo mektebê ji bo filan ji bo bêvan ji bo hemû îş û karê dinyayê çima tu kotekî li wan dikî? Lê ku hate mesela emrê Allah Teala tu dibê na wela ez kotekî li wan nakim. Yanî esil ew nimêj bikin nekin xwe binixumênê nexwênê xwe nenixumênê min ne çi ji wa ye. Na tu şivanî tu mecbûrî. Emrê wa bikê. Pêxemberê aleyhîselatu weselam dibê di heft salî de emrê zarokê xwe bikin bi limêjê, bi rojiyê, bi tesetturê, bi nuxmandinê. Û ku bû deh salî ji bo wê hûn ê li wan jî xin. Gava te keça keça te xwe nenuxmand, kurê te limêj nekir, keça te limêj nekir tê li wan jî bixî. Lê belê lêdaneke sivik. Tê bi zarokatî te ji wa re bêjî ji bo ku bielimin. Çima zaroka we pênc salî, şeş salî hûn dişênin mektebê? Ji wê xewa şîrîn hûn şilî bê, berf bê, baran bê, serma bê hûn dişênin. Çentekî ji wan girantir hûn li pişta wa dikin. Li heydê niha neşêne mektebê heta mezin bibin, bi riza xwe, bi keyfa xwe bila herin. Vê mekteba laîq û demokrat ku wa dikine ateîst, komûnîst, sosyalîst, laîq, demokrat wa ji îslamê dûr dikin. Çima hûn Bi kotekî wa dişêne wa mekteba lê gobû mesela li mêjê û rojê û emrê Allah Teala çima hûn emrê wa nakin? Mecbûr in emr bikin. Aha. Û dîsa ya Muhammed wezkur fil kîtabî Îdrîse û di kîtabê de Ji wan re behsa Îdrîs pêxember bike. Ew jî pêxemberekî Allah Teala ye. Înnehu kane sidîqen nebiyyen. Ev Îdrîs yekî sidîq bû, zehf rastgo bû, ehlê rastiyê bû û nebiyê Allah Teala bû, pêxemberê Allah Teala bû. Ve refe'nahu me wî hilgirt mekanen eliyya. Me ev Îdrîs me bilindî ciyekî jor. Bilind, meqamekî bilind kir. Niha li asîmana ye. Îdî li asîmanê çenda ye em nizanin. Erê. Ulaîke avana ev pêxemberê ku niha me gotin navê wan, ellezîne ev ew pêxemberê ku en'amallahu aleyhim Allah Teala nîmeta xwe Qenciya xwe li wa kiriye. Nîmeta xwe ya Îslamê li wa kiriye. Mînen nebiyîne ji nebiya yanî evan pêxemberê ku Allah Teala nîmeta xwe li wa kiribû evana pêxember in. Ew kî ne ku Allah Teala nîmeta xwe li wa kirî? Evana zuriyeta Adem in. Zuriyeta Adem. Wa mimmen hemelna ma Nuhin û ji wayê ku me bi Nuh re, Ma wa li gemiyê hilgirtibû, ma wa li gemiyê siwar kiribû. Wa min zurriyetî Îbrahîme û hinek ji wan zurriyeta Îbrahîm in, weke Îsmaîl û Îshaq û Yaqûb ev jê zurriyeta Îbrahîm in. Wa Îsraîla û yê zurriyeta Îsraîl yanî Yaqûb. Yaqûb navê wî Îsraîl. Îdî yê ku Zuriyeta Yaqûb in, zuriyeta Îsraîl in weke Mûsa û Harûn û Zekeriya û Yehya û Îsa pêxember avana jî ji wê ne. We mîmmen hedeyna ji wayê ku me wan hîdayet kiriya, wectebeyna me wan neqandiya. Ha avan kesê hal û van pêxembera, îza tutla eleyhim, dema ku li ser wan tê xwendin ayatur rehmanî, ayetê rehman, wî Allahê rehman li ser wan têne xwendin, Xerrû xwe tavêjin erdê, succeden diçine secdê, we bukiyyen û digirîn. Yanî van kesa dema ku ayetên Allah Teala li ser wan têne xwendin, ji teslîmiyeta wan ayeta re xwe tavêjine erdê, diçin secdê û digirîn, ji tirsa Allah Teala digirîn. Nexwe em jî dibê ku em wilo bikin. Mesela nîmeta Allah Teala Ev e ku dînê Îslamê daye we. Lê di sûretê Fatihê de her tim em dixwînin em dibê Ihdina siratal mustaqîm Ya Rebî berê me bide riya rast siratal lezîne en'amte aleyhim riya wanê ku te nî'meta xwe li wa kiriye. Ew ê ku te nî'meta xwe li wa kiriye mîne nebiyîne we siddiqîne we şuhedayî we salihîn. Pêxember, siddiq, şehîd, salih Avana ê ku Allah Teala nîmet li wan kiriye. Ya Rebî berê me bide riya wana. Xeyril mexzûbî eleyhim ne ê ku xezeb li wan hatiye kirin. Ê ku xezeb li wan bûye ku Yehûdî ne wela zalîn û ne ê ku rêya xwe winda kirine ku fileh in. Beze her tim li ser mêjê de em dibê ya Rebî berê me bide riya pêxembera, sidîqa, şehîda û saliha. Berê me nede riya Yehûdiya, berê me nede riya filaha. Yehûdî û filah ne li ser riya rast in. Riya rast riya pêxembera ya, riya sidîqa ya, riya şehîda ya, şehîdê îslamê, ne şehîdê demokrasiyê û layîqliqê û komunîzmê û sosyalîzmiyê, şehîdê îslamê. Şehîd şehîdê îslamê ya, şehîdê demokrasiyê çênabe. Şehîdê filan kes û bêvan kes û çênabe. Şehîd şehîdê îslamê ya. Bila vî navê îslamî şehîdê îslamê bila li demokrasiya xwe nekin. Ê ku di ber demokrasiyê de, di ber riya taxûta de, di ber riya layîqliqê de hatiye kuştin, di ber riya komunîstiyê û sosyalîstiyê de hatiye kuştin, di riya êxçiliq û nîjadperestî û milliyetçilik û asabetiyetê de hatiye kuştin, bila jê re nebêjin şehîd. Navê îslamî bila li xwe nekin. Bila bêjin bê kuştiyê demokrasiyê. Bila bêjin kuştiyê layîqliqê. Bila wilo bêjin. Di riya layîqliqê û demokrasiyê de, di riya taxûtekî de, di riya însanekî weke xwe de hatine kuştin. Bila bêjin kuştiyê layîqliqê, kuştiyê taxûta, kuştiyê filan serokî bêvan serokî. Bila nebêjin şehîd. Şehîd navê îslamî ya, şehîdê îslamê ya. Şehîd ew e ku li Elayê kelîmetillah, ji bo biserxistin û bilindkirin û berjorkirina kelîma Allah Teala yanî qanûna Allah Teala, gotina Allah Teala bi ser hemû gotina bêxê, aha şehîd ew e. Naxwe her tim em ser mêjê de be ya Rabbî berê me nede riya Yehûdî û filaha. Behne em dimêzênin urf û adetê me, qanûn û nîzamê me, partiyê me, serokê me, mezinê me hemû filahên Yehûdî ne di riya dostê filah û Yehûdiyan e. Urf û adetê me, qanûn û nîzamê me ê ku ji Ewropa û ji nav filah û Yehûdiya hatine. Ê ka êdî tu di mêjê de tu dibê ya Rebî berê min nede riya Yehûdiya û filaha û tu di heyat û jiyana xwe de tu li pey riya filah û Yehûdiya çi? Ê ka çawa çêbû? Ka li mêja te êdî bû çi? De êdî fexelefe min ba'dî. Îhîm, Pişt vana ra nofek xelîfenin hatin, yanî piştî vana ra hinek kesê din hatin, min ba fexelefe min ba'dihim xelfun, piştî wana ra hinek şûngihne din hatin, aza'us salata, li mêja xwe winda kirin, yanî terikandin dev ji mêjê berdan. Bêza Allah Teala sûcê wayê sereka dibê çi? Divê li mêja xwe terikandin. Aza'u salata li mêj terikandin van Yehûdiya va filaha we tebe'u şehawatî û bûne tabi'ê şehwetê xwe. Şehwetê xwe yanî xwestokê dil. Xwestekê dil. Yanî dilê wan çi xwest li pey wan çûn. Dilê wan çi xwest li pey xwesteka dilê xwe çûn. Mesela terka nimêjê Allah Teala behsa pîsîtiya van însana dike bi çi? Gava got bê pîs in. Çi pîsîtiya wan tênê? Dibê dev ji nimêjê qiran. Mesela min got terka nimêjê sivik nebînê. Dibê filan kes nimêj nake. Yanî vê wilo piçûk dibînin, sivik dibînin. Terka nimêjê ne tiştekî sivik e, sûcekî giran e. Û terk dev ji nimêjê qerdan û çi kirin? Wettebe'u şehawatî û dana pey şehwetê xwe. Şehwet yanî xwestokê dil. Dilê wî çi dixwaze bi ya wî dike. Nabe yaw ka ev helal e, ev heram e, Rebbê min izin daye, izin nedaye, Allah Teala pê razî ye, pê ne razî ye, li wê namêzênê. Hema dibê dilê min çi xwest ez ê wê bikim. Naxwe dev jê berdana li mêjê û li pey çûna xwestekê dil ev mala însanê xira dibin. Xira dikin. Haydî peyre fesewfe yelqewne xeyya. Evana pişt re evê ku ji riya pêxembera derketin dev ji mêja xwe qiran û dana pey xwestekê dilê xwe, evê liqayî xeyyê werin. Xey, xey nuwaleke di cehnemê de ye. Wê kevine wê nuwala cehnemê de. Neûzûbillah. Naxwe ev devjêberdana Devjêberdana li mêjê û li peyçûna xwestekê dil ev berê însana didê nuwala cehenemê, didê li xeyyê. Erê. Îlla lakin lê belê ji xeynî men taba ê got tewbe bike. Yanî kesê got tewbe bike. We amene û îmanê bênê. Tewbe bike, îmanê bênê. We emile salihan û emelê salih. Yanî tiştê qenc û baş yê ku Allah û Resûl gotiya vana bike. Ha fe ulaike avana yedxulûnel cennete. Ew ê kevne cenetê de. Naxwe ê kafir bê, ê ku îmanê newênê û dev ji nimêjê berdê. Ji xwe gava kafir bê wê dev ji nimêjê jî berdê. Û li pey xwesteka dilê xwe herê me got ew ê kevê nuwala cehnemê de. Lê ê ku tobe bike, îmanê bênê, emelê salih bike ew ê kevne cenetê de. Û wela yuzlemûne şey'a û ti zulmek, ti neheqiyek li wan nayê kirin. Yanî ji xêrê wan kêmayî nayê kirin. Wela yuzlemûne şey'en yanî tiştek ji xêra wan nayê kêmkirin. Êdî ew baxça cennatî edn in. Me got yê kevne cenneta de. Ew cennet got cennetul edn in. Cennetê ednê ne. Ew ku hatine amadekirin navekî cennetê bidê cennetul edn. Elletî ew cennetê ku we'ade'r-Rehmanu Allahê Rehman we'de daya, soz daya, peyman daye îbadeho ji ebdê xwe re. Ji van ebdê xwe yê mu'min re soz daye bil-xeybî digel ku ew cennet nedîtine jî. Yanî me nedîtiye baweriya me pê heye. Yanî em wê cenetê nabînin jî baweriya me pê heye. Innehu kane wa'dehu innehu kane wa'duhu me'tiyen. Muheqeq wa'da Allah Teala ew ê werê. Tişta ku Allah Teala wa'de dayî, soz dayî îlleh ew ê werê. Erê. Û la yesme'ûna nabihîzin, hes nakin fîha di cenetê de lexwen. Yanî gotinê pûç, beredayî, kelevajî, xirab, nexweş, got dilê min hojê bimînî, qet'îyen gotinê beredayî lexo pûç, beredayî virt û vala, kelevajî nabihîzin. Qet'îyen yanî gotinê pûç nayêne ber guhê wa. Yanî gotinê pûç ji devê wa dernakevin, nabêjin, hes nakin. La yesme'une fiha lexwen Tiştê lexw ne weke vê dinyayê. Ana di vê dinyayê de gelek cara gotin motinê nexweş têne guhê meriv. Tê ji hineka re bêjê, hinekê ji te re bêjin, ew ê jev re bêjin wê deng werê guhê te. Îdî mo pê adiz dibê, pê nexweş dibê, aramî û huzûr namênê. Erê gotinê nexweş. Îdî di cennetê de gotinê nexweş nînin. Yaw însanekî çiqa li ser sifreke xwarinê ya xweş jî bê û î birçî jî bê dilê wî jî herê wê xwanê dema ku gotineke nexweş bibihîzê yanî îdî mehdê wî li xwarinê tê girtin. Nema îdî dilê wî çê xwarin. Xebereke nexweş jê re werê, gotineke fehş û çepal werê gotin, heqaretek lê werê kirin yanî îdî dilê wî naçê xwarinê. Ha îdî xweşiya cenetê yek jê ev e ku gotinê nexweş, gotinê kelevajî pûç û beredayî nabihîzin. Îlla selamen ji xeynî selamê pê ve. Ew silafê lev dikin, melayket selamê li wan dikin, bê selam aleykum, selam aleykum. Selam û selam, selam aleykum, selam aleykum. Ji selamê pê ve gotin motina nabihîzin. Bila vana xweşiyê cenetê dibêjî. Ev cenet ji bawermenda re ye, ji ehlê îmanê re ye. Erê. Û welehum û ji wan re heye di cenetê de rizquhum. Welehum ji wan re heye rizquhum, rizqê wan fîha di wê cenetê de bukreten we eşîya. Sibuh êvara. Sibuh êvara rizqê wan tê de. Yanî vêga di cenetê de şev û roj nîne, sibuh êvar tune ye. Yanî ê çima Allah Teala gotiye sibuh êvara rizqê wan? Yanî mana yanî berdewamî. Ev bi hesabê me yê dinyayê mesela min ji hev re dibêjin ya sibuh êvarî. Yanî mana vê çi ye? Tiştekî ku her sibeh û her êvar hebe yanî berdewamî ye. Îdî di cenetê de jî Allah Teala vê tebîrê ser cenetê dibêje yanî dibê sibeh û êvarî yanî berdewamî rizq ti carî ji wan qut nabe her tim rizqê wan heye. Erê. Ha dê îdî ev cennet em didine kê? Ji xwe got lê dîsa wê bêje tîlkel cennetu ha ev cennet Elletî ew cenneta wekû nûrîsû em didin min îbadîna ji wan ebdê xwe em didin didine kê? Men kana teqîyen ê ku teqwadar bê. Kî teqwadar bê, kî muteqî bê em cennetê didine wan ebdê xwe. Em nadine hemû ebda. Teqwa çi ye? Lê Allah Teala dibêje Huden lil muttaqîn. Ev Quran ji mutteqiya re hîdayet e. Ve ulaike humul muflihun. Ê di kar û qezencê de ev in. Inna ekremakum indallahi etqakum. Qençtirê we, baştirê we li cem Allah Teala ê ku teqwadar be. Kî bêtir teqwayî Allah Teala bike ê qenc ew e. Ev cennet Ji kesê teqwadar re. Teqwa çi ye? Tiştê ku Allah Teala gotiye bike bike, tiştê ku gotî neke neke. Yanî ji qanûn û nîzama wî re ê ku teslîm bibe. Ji pêxemberê wî re îtaetê bike. Di riya Quran û Sunnetê de bê. Ha ew mutteqî ye, ev cennet ji wa kesa re ye. Naxwe ê ku ne teqwadar bê, ê ku kafir bê, cennet jê re nîne. Êdî pêlekê demekê wehî qut bû. Yanî demeke wilo navber ketê de Cebraîl wehî ji pêxember re aleyhîselatu weselam neanî. Cebraîl nehate ba pêxember aleyhîselatu weselam. Êdî pêxember jê re ha piştî ku carekê hat pêxember jê re got yanî got çi tişt nahêlê got zehf werê ziyaretiya me bike, tu ziyaretiya me bike. Êdî Allah Teala ev ayet nazil kir. Got wa ma netenezzelu em nazil nabin illa bi emrî rabbike. Bi emrê Rabbê te em nazil dibin. Ya Cebraîl ji Muhammed re bêje hatina me melaîketa em bi emrê Rabbê te nazil dibin. Heta Rabbê te Allah Teala emrê me neke em ji ber xwe nikarin werine cem te. Her kêlîkan bixwazin em nikarin werin. Kengî Allah Teala emrê me kir ku herin cem pêxember, hene cem pêxemberê min, hingî em karin werin. Erê. Lehu ma beyne eydîna tişta li pêşiya me jî ji îşê axiretê we ma xelfena û tiştê pişûn me be jî ji îş û karê dinyayê we ma beyne zalike tiştê navbera dinya û axiretê tev ji Allah Teala re ye. Yanî her wext her kêlîk di destê Allah Teala de ye. Yanî çi kêlîk bê ew ku me şiyana me ên, me neşêne em nikarin werin. Wa ma kana rabbuke nesiyen Rabbê te ne yekî ku xwe ji bîra bike. Yanî eva ku wehî nehatiya em demekê nehatin ne ku Rabbê te ji bîr kir ku me bişêne na. Allah Teala kengî emrê me bike em ê wehîke nû, ayetekê yan hedîsekê em ê ji te re ênin teblîx bikin, ragihênin û tu jî tê wê ayetê, wê hedîsê tê ji însana re ragihênê, tê teblîx bikê. Elhamdülillah. Rabbus semawati vel arzî. Ew Rabbê te yê ku bi emrê Rabbê te em tên. Ev Rabbê te jî Rabbê asîmana ye û Rabbê erdê ye. Mana Rabbê asîmana û Rabbê erdê kî ye? Mana wê çi ye? Yanî ê ku asîman û erd kirine bin kontrola xwe de. Ew terbiye dike, ew sewq û îdare dike, ew rêveber dike, ew qanûn û nîzama dişênê. Mesela qanûna asîmana di destê Allah Teala de ye. Yanî kengî baran were, kengî berf were, kengî ba were, kengî bahoz were, kengî bibe ewr, ewrê giran, ewrê sivik, berq bê, brûsk bê, bibe şev, bibe roj, stêrik herin, werin. Qanûna asîmana, rêveberî û yonetima asîmana bê çilo destê wî de ye, Rebbê erdê jî ew e. Vêga Firewnê Misrê digo ya Mûsa, digo bila Rebbê te li îş û karê asîmana mêzênê. Asîman ji Rebbê te re ye. Ez eleqe û têkiliya xwe bi îşê asîmana nayênim. Ew ji Rebbê te re. Lê ez jî Rebbê Misrê me, Misir jî Rebbîtiya wê destê min de ye. Yanî yonetima asîmana bila ji Rebbê te re bê, tu dibê Rebbekî min heye tamam. Bila asîman ji wî re bin, lê erda Misrê ji min re bê. Yanî miletê Misrê ez çilo sewq û îdare bikim, ez çi emr û fermana li wa bikim, çi qanûn û nîzama ser serê wa çê bikim esil ez im. Ji xwe Firewn digot ku Ena Rabbukumul A'la, Ez Rebbê we yê herî bilind im, herî mezin im, ser min re Rebbê we, yonetîciyê we, rêveberê we, hakimê we, qanûnçêkerê we nînin. Digot Ma elîmtu lekum min îlahin xeyrî, Ez bawer nakim ku ji we re ji min pê ve îlahine wey din hebin. Yanî îlahê we, Rebbê we ez im. Êdî Allah Teala vê qebûl nake. Dibê Welîllahî mulkus semawatî wel arz. Mulkiyeta asîmana jî û mulkiyeta erdê jî yanî otorîte û yönetim û rêveberiya asîmana jî ji Allah Teala re ye û ya erdê jî ji Allah Teala re ye. Lê belê weke her demê bê çilo hinek firewn hebûn niha jî û heta qiyametê jî hinek firewn yanî derdikevin xwe dikine Rab. Rab xwe dikine îlah. Însan wa dikine Rabbê xwe, wa dikine îlahê xwe, raya xwe, oya xwe dine wan, van partiyê siyasî. Dikine Rabbê xwe, dikine îlahê xwe, dikine rêveberê xwe. Heqê hakimiyetê, rêveberiyê û qanûnçêkirinê dikine destê wana de. Ev Allah Teala qebûl nake. Dibê ji min pê ba. La îlahe îlla ena ji min pê ba. Ti îlahê we nînin, fe'budûnî îbadet ji min tenê re bikin, îbadet ji serok û mezina re ji kesî dî re nekin. Tiştê yanî asîman û erd û tiştê navber erd û asîman de Rabbê teva ev e. Allah Teala ye. Naxwe fe'budhu îbadet ji wî Allahî re ji wî Rabbê xwe re bike westabir li îbadetihî. Û ji îbadetê Allah Teala re sebir bike. Ji îbadetê Allah Teala re li ser wî îbadetî sebir bike. Naxwe ji îbadetê Allah Teala re sebr û semax lazim e. Însanê ku sebir neke wê dev ji îbadet berdê. Hel te'lemu lehu semiyya. Yanî ma tu zanê ku yanî yekî dî bi navê Allah heye. Yanî yekî dî ku hatibê navdan bi navê Allah na. Hel te'lemu lehu semiyyen. Yekî ku dinê ku hatibê binavkirin bi navê Allah nîne. Yanî Rabbê sixte, îlahê sixte zehf in. Lê belê ê ku na Rabbê heqîqî, îlahê heqîqî ku navê wî Allah bê, ji Allah Rabbê alemê pê ve kesekî dî nîne. Belê. Gelê temaşevan em ê li vê derê dersa xwe bi dawî bikin. Bên di xêr û xweşiyê de. Wa axiru da'wana enelhamdulillah rabbil alemin daxwaz û mangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê re bin û Rabbê alemê ye.